Konferansa duyemîn a Kooperatîfan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi beşdariya 150 nûnerên kooperatîfan hate lidarxistin. Konferans li Hola Xabûr a bajarê Hesekê hate lidarxistin û di wê konferansê de li ser xebatên kooperatîfan senefizyonek hate pêşandan. Piştre perspektîfên Rêber Abdullah Ocalan û rapora salane ya xebatê kooperatîfan hate xwendin. Paşê konferans ji dezgehên çapemeniyê re girtî berdewam kir. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê 400 kooperatîf li herêmên Reqa, Tebqa, Şehba, Firat û Cizîrê hene. Nav konferansê duyemîn yê kooperatîfê hat çêkirin. Yanî esasen ji bo ku rewşê aborî giştî di Bakur û Rojhilatê Sûrî de bê nîqaşkirin. Ji ber ku kooperatîf beşekî esasî yê aboriya civakî ye. Niha em dixwazin aboriya civakî di giştî di aborî de pêş bikeve. Ji ber ku aboriya civakî pêş nekeve wê jiyana civakê ya civakî, ya siyasî, ya çandî wê serrast nebe. Ji bo yekê aboriya civakî ji bo me bingehekî stratejîk e ku em bikaribin hevbeşbîna civakê bidin çêkirin di aliyê çandî de, di aliyê siyasî de. Rastî ev konferansî gaveke gelekî bi wate ye ji bo pêşxistina karê kooperatîfa, ji bo rûşandina sîstema aboriya civakî. Yanî hedef û armancê me ji kar û xebatê aborî piranî sîstema aboriya civakî ye. Aboriya civakî jî kooperatîf wek esas, wek bingeh ji xwe re saz dike. Ji ber vê yekê yanî me pêwîstî dît vî konferansî. Tevî civînê salane çêdibûn, civînê her pênc meh, şeş meha li bajara, li kantona çêdibûn. Em di yanî encamê va civîna pêşniyarê hevala nîqaşê ku milet re hatî çêkirin konferans hat lidarxistin. Ji bo derbaskirina zehmetiyê ku em jiyan dikin rû bi rû rojane Di milê avakirina kooperatîfa ji ber rastî hêm negihane wê asta hişmendiya xwert ku civak kooperatîfa teqebul bike. ترتبط التعاونيات فقط.